سلاوریز تماشاوانی هجا بینەرên عەزیز ئیرۆ ez ê li ser xelekekê dîrokî me ez ê bipeyivim pêşewaziyê ji we bikim agahînin gelkî giring in. Li ser xwedak keyateya oraratî navê wan ji Araratê hatî aşûriyê ku bi mîdya wan ji kenan 612 di navê Orarat wat kir. Oraratî bapîrê Kurdan e. Ermen derewa dikin dibêje ev keyateyî bapîrê min e, ev hozana hozê Oraratî yê min e lê nedurist e. Berî ku ermen werin wê hêrê Oraratî hewin. Berî ku ermen werin wê hêrê Oraratî hewin. Oraratî hebûn keyateya wan hebû heta ku mîdî hatin û mîdî bişkin jî hebû dewleta wan hebû û dibêje konfederalîk bû ji federaliyatê mîdî ye. Em vegirin ser mijara xwe, mijara me ser xweda Xaldî ye. Haldî ne Xaldî. Gelek Kurd dinin divê Xaldî nedurist. Haldî ye xwedakî ji xwedayê Oraratiya bû û xwedayê şer bû mêrxas bû. Vê bingeha xwe keye bû. Sala 880 berî Zayînê ev xweda Oraratî bû memleka Kurd bû keyata Kurd û xweda Xaldî hebû xweda Xaldî bingeha xwe ew keye bû ji keyateyê wan ji bo mir ew keyê wan wî parastin ji ber mêrxas bû. û taybet wênê wîna peykerî wîna li ol dibêjin li xana çekê da danî. Xana çekê wî da danî cî ku çekê xwe dixistin êdî çekdariyê xwe dixistin çekê xwe silahê xwe anî wênê wî da danîn û qurbanî didanîn. Qurbanî jî şerjê dikirin qurbanî jî didanîn. Xweda Xaldî vaniha eşîret Kurdî hozek Kurdî heye li nav Kurda de ji dibên Xalda nedurist e Xaldî ne ew rema ji wan li Batmanê hene li hozên serhetê tev Haldî hozê Haldan e bingeha xwe Xaldî ne Oraratî ne. Halda olek bû olperestî bû xwedak bû perebû ol ji keyateyê re. Vêja gelek çavkanî ser vê meseleyê peyivîn aşûrî gelekî ser mesela Halda peyivîne. Haldî peyivîne û Haldî çawa Oraratiya wan diparast xwedak bû ji xwedayê wan. Mirco Sevînê ser vê peyivî Mirco Sevînê zanyarê dîrok e pirtûka dîroka Oraratiya ew dibêje çavkiriyê û ser xweda Xaldî dipeyive. Xweda Haldî ne Xaldî. Silav ji we tev are ez vî mesele dirêj nekiriye. Silav